Ji destpêka damezrandina yekîneyên parastina gel YPG û YPJ ji berhebûna rejîma Sûrî li deverên dibin destê wan de ji aliyê hemû pêkhateyên Sûrî ve hatin tawanbarkirin gotî kilîd navbera YPG û YPJ û rejîma Sûrî de heye. Lê ev heya ma sê salan e ku aliyên siyasî yên PYD û aliyên leşkeriyên YPG vê nûçeyê derew derdixin û dibêjin ew li dijî rejîma Sûrî ne û ti cara jî ew nabin hevalên rejîmê. Li ser heman babetê îro serokê rejîma Sûrî Bashar el-Esed di hevdîtinekê de li gel rojnameya Sunday Times ya Brîtanî da diyar kirin guhêzên kurdî li gel rejîma Sûrî şerê terorê dikin û da zanîn go navçeyên dibin destên hêzên kurdî de hebûna rejîma Sûrî jî heye û ne bi tena xwe YPG û PYD rêveberiya wan navçeyan dikin. Bashar el-Esed rojnameyê re da zanîn go ji destpêka damezrandina hêzên YPG û YPJ li deverên kurdî ew alîkariyên leşkerî ji wan re pêşkêş dikin û di her şerî de jî bi hev re beşdar dibin. Esed domand ku ew çekan ji wan re dişînin ji ber ew beşek ji Sûrî ne û şerê terorê jî dikin. Esed got ku gelek belgel cem wan hene gotê de tê xuyanî kirin bê çawa wan piştgiriya hêzên kurdî kiriye û got belgeyên wan vê yekê te kes dike. Hêjayî gotinê ku dema bajarê Kobanê jî xisna Daişê hate rizgarkirin, rejîma Sûrî wê demê da diyar kirin go ji ber wan çek û alîkarî dane hêzên YPG û YPJ bajarê Kobanê jî xisna Daişê ya teror hate rizgarkirin. Gelo bersiva PYD û YPG li ser gotina Esed çi ye?